Li Rojavayê Kurdistanê zarokeke Kurd heye, nimûneyeke zarokên zîrek û serkeftî ye. Berê tenê xelkê Qamişlo ew nas dikir, niha hemû Kurd wê nas dikin. Rona Egîd e. Berî çend salan min hevpeyvînek bi wê re çêkiribû, wê demê zarok bû, niha mezin bûye, bûye 15 salî yanî nû ciwanek e. Hem xwediya pirtûkxaneyekê hem jî sernivîsera kovarekê ye. Navê kovar û pirtûkxaneya wê jî Ronan e, ew keça nivîskar Qadir Egîd e. Rona li gel min e, Rona Egîd zaroka çalakvan ji Qamişlo. Rona tu çi şirîn bûye, tu bi xêr hatî? Tu wê demê zarok bûyî tu bûyî mîvana min maşallah tu niha bûye 15 salî. Tu 15 salî ne Rona? Belê mamoste. Temen dirêj bî. Rona, tu zanî min dît tu hem sernivîsera kovara Ronayî, hem xwediya pirtûkxaneya Ronawî, hem dinivîsînî, hem klîban çêdikî, dengê te jî min gudarî kir pir xweş e. Dixwazim tu peyamekê, mesajekê di vê rojê de ji bo zimanê kurdî bidî zarokan. Ne tenê li Rojavayê Kurdistanê, li hemû Kurdistanê. Tu ji bo wan çi dibêjî? Di destpêkê de ez vê roja pîroz li hemû zarokan pîroz dikim. Nexasim jî zarokên Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê. Ji wan re dibêjim her sal hûn xwendî wêje, ziman û kelepor bin. Dixwazim destpêkê de balê bikişînim ser diyardeya paşguhkirina zimanê kurdî û guhdana zimanê biyanî mîna kurdî mîna erebî û îngilîzî biborîne. Ya dîtir jî ez ne dijî fêrkirina tu zimanî me, lê destpêkê de divê ku mirov fêrî zimanê dayikê bibe. Çi ziman be, erebî be yan jî îngilîzî be yan jî kurdî be, lê destpêkê de divê ku mirov fêrî zimanê kurdî bibe. Ez dixwazim ji van malbata bipirsim yê ku zarokê xwe destpêkê de fêrî zimanê biyanî dikim ku we ti zarok yan jî ti kesê îngilîz ku dîtiye zarokê xwe destpêkê de fêrî zimanê kurdî dike? Helbet na, ti kesî nedîtiye ku kesek îngilîz zarokê xwe destpêkê de fêrî zimanê kurdî dike. Ji ber wê jî çima em ê zimanê xwe, kelepora xwe û çanda xwe erzan bikin û bê qîmet bikin? Ronak, zimanê kurdî zehmet e ji bo zarokekê ku fêr bibe, fêrî nivîsandin û xwendina wê bibe? Di destpêkê de yanî ji piçûkaniya xwe de heger fêr bibe, wek min ji piçûkaniya xwe de heger fêr bibe, wê gelekî hêsan û zelal be ser wî, ji xwe heger zimanê wî nîdayikê be jî. Baş e. Niha ez werim ser kovarê, kovara Kovara te Rona te çawa xelk digire, xelk distîne ji te, zarok bi riya wê kovarê fêr dibin, fêr nabin. Kar tê de çawa ye, kî tê de dinivîsîn, hinekî ji min re behsa wê kovarê bikî Rona. Kovara Rona ji temenê 9 salî, 8 salî heta 12, 13 salî ye. Ji bo vî temenî ye, ji bo zarokan e. Fêrkirin tê de heye, lîstok tê de hene, mamik tê de hene û di dawiya wê de jî weke pêşbirkekê, weke pirsekê tê de heye. Yê ku bersiva wê bide xelat ji pirtûkxaneya Rona ye. Ji xwe tîmek tîmek heye li ser vê kovarhanê kar dike. Zarok in yan mezin in? Yên ku bi te re kar Mezin hene, mezin hene û zarok jî hene. Yanî ji awayê nivîsandinê mezin in, ji awayê dîzaynê mezin in, lê ji awayê lîstoka wanan û pêşbirkan zarok in. Bi tevahî jî bi rastî xelk tên kovarê. Yanî sazî hene, yekîtî hene, pişta min digirin, partî hene pişta min digirin û dihêlin ku ez di vî warê hanê de pêş bikevim û ji bo ku ez hejmarê kovarê xwe ez nesekinînim. Gelekî baş e. Ez jî bang li zarokan, li bav û dayikên zarokan dikim ku xwedî li kovara te derkevin, alîkariya te bikin, bixwînin ji bo ku hem karê te pêş keve hem jî ew fêrî xwendin û nivîsandina kurdî bibin. Heqê bavê te nexwin. Rast. Qadir Egîd alîkariya te dike bavê te, nivîskarek e, nivîskarekî hêja ye jî. Alîkar e bi te re? Ji xwe ne ji bavê min ba ez nedigiham vê astê. Ji ber wê jî bavê me hişt ku ez bigihim vê asta hanê û destpêka karê min ji xwe bavê min bû. Pirtûkxaneya te bi kurdî baş diçe karê wê? Bi rastî karê baş naçe û ji xwe niha jî karmend tune ye. Yanî piraniya dema pirtûkxaneya min girtiye. Ji ber ku ez jî nikarim herim, xwendina min heye, korsê min hene. Ji ber wê jî niha ez refê niha me. Refê niha nî maşallah. Zîrekî ne di xwendinê de 100% gerek zîrek bî. Gerek yekem bî ha. Rast. Gelekî spas Rona kêfxweş bûm. Bi rastî tu wisa roj bi roj mezin dibî maşallah şirîntir dibî û dibî nimûneyeke zarokên serkeftî sernivîsera kovara Rona û pirtûkxaneya Rona Rona Egîd ji Qamîşlo mîvana min bûyî.